Tevgera diplomasî û leşkerî ya Amerîkayê li Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde bûye. Piştî destnîşankirina nûnerê nû yê Amerîkayê ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê Nicholas Granger, tevgera Amerîkayê li Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê mehê de li ser asta siyasî û ewlehî û leşkerî zêde bûye. Ji aliyê diplomatîk de nûnerê Amerîkayê civînên cuda li gel hêzên siyasî yên Kurdên Sûriyê li dar xist. Di nav wan de hêzên Encûmana Niştîmaniya Kurdî ENKS û partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurdî PNK her wiha li gel Rêveberiya Xweser û MSD'ê civînên cuda hatin lidarxistin. Berpirsê Ofîsa Ragihandinê ya ENKS'ê Hesen Remzî ji Dengê Amerîka re tekez kir ku nûnerê Amerîkî tekezî li ser diyaloga Kurdî û biryara navneteweyî ya 2254 kir. Birêz Remzî anî ziman ku Kurdên Sûriyê jî piştgiriyê didin hebûna Amerîkayê li Sûriyeyê. Hebûna dewleta Amerîkî li devera me û bi taybetî li Kurdistana Sûrî û li Sûrî bi tevayî yan ji Rojhilata Navî em dibînin giringîke wê heye û cihê bayîxdanê ye. Ji ber hebûna wê ne seqamgirî peyda dike û em dibînin miletê Amerîka û hikûmeta Amerîkî dostê miletê Kurd. Ji ber wê yekê jî çi qeysî hebûna Amerîka li deverê hebe wê wilqasî seqamgiriyê pêk bêne. Li aliyekî din şopîner bawer dikir ku bandora şerê Ukranyayê û lihevkirina navbera Îran, Tirkiye û Rûsyayê de Dihêle ku Amerîka hewl bide bi rêka Kurdên Sûriyê aloziya Sûrî di çarçoveya 2254 de bihêle ku yekkirina Kurdên Sûriyê gava destpêkê ye ya yekkirina opozîsyona Sûrî bi giştî. Nivîskar û şorovekarê siyasî Silêman Mehmûd vê yekê bawer dike. Yanî dixwazin ew giyane astekê ku îca krîza Sûrî wek çareserîk doplomasî jêr çêbibe ne eskerî. Tevgera Amerîkayê li ser asta leşkerî jî li herêmên Kurdê Sûriyê zêde bûye. Hefteya borî fermandarê hêzên Amerîkî li Sûriye û Iraqê serdana Kampa Holê kir û bang li welatan kir ku welatiyên xwe ji Kampa Holê vegerînin. Her wiha di vê mehê de yekem car bû ku hêzên Koalîsyona Navneteweyî li gel HSD'ê rahînanên leşkerî li nêzîkî sînorê Tirkiyeyê li herêma Dêrikê pêk anîn. Tevgerên Amerîkayê li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê di demekê de ye ku behsa kombûna rola Amerîkayê li Sûriyeyê tê kirin. Ev yek nîşan dide ku tu niyeteke Amerîkayê ji bo vekişandineke bi lez tune ye. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.